Çavkaniyên berhemanîna kehrebê li Rojavayê Kurdistanê çi ne? Em ê di vê vîdeoyê lê de behsa wan çavkaniyan bikin. Yek ji çavkaniyên sereke ya kehrebê li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê wêstgeha Swêdiyê ye. Swêdî wêstgeha wê li ku derê ye? Li nêzîkî gundê Swêdiyê ye. Gundê Swêdiyê jî gundekî girêdayî Dêrika Hemko ye. Li wir hem kargeha xazê heye Hem jî wêstgeha berhemanîna kehrebê heye. Li Swêdî heft torbînên berhemanîna gazê hene. Eger ew heft her heft torbîn bi berdewamî kar bikin, dikarin di navbera 1500 heta 1600 megawatt kehrebe berhem bînin. Yanî wêstgeheke gelekî mezin e. Ew wêstgeh yanî wêstgeha Swêdiyê Kehrebê dide ku derê? Dide Dêrikê, dide gundewarên Dêrikê. Heta Qamişlo kehrebê dide wê derê jî, kehrebê digîne Til Hemîs û Til Koçer. Ev hemû kehrebe ji ku diçe? Ji wêstgeha Swêdiyê diçe ya Dêrikê. Wêstgeheke din jî heye, yanî sentraleke din ya kehrebê heye, navê wê jî Cibise ye. Ew wêstgeha Cibisê li ku derê ye? Wêstgeha Cibisê li nêzikî bajarokê Şeddadê ye. Bajarokê Şeddadê jî li başûrê bajarê Hesekê ye. Di wê wêstgehê de ku li ser gazê kar dike çend turbîn hene? Sê turbîn hene. Her turbînek ji wan her sê turbînan dikare 10 megawatt kehrebe berhem bîne. Bi hev re dikarin yanî nêzikî 30 megawatt kehrebe berhem bînin. Ne kêm e lê hemû bi hev re kar nekin. Wêstgeha Cibisê elektrîkê dide ku derê? Serî de dide bajarê Hesekê, dide gundewarên bajarê Hesekê, digihîne heta Şeddadê û heta bajarokê Hol. Ew kehreba ku diçe wan deran ji wêstgeha Cibise diçe. Çavkaniyeke din ya berhemanîna kehrebê li navçeyên Rêveberiya Xweser heye. Ew jî bendav in. Yanî ji xencî van wêstgehên ku min ji we re behs kir, wêstgeha Swêdiyê û Cibise, bendav jî hene, yanî sed jî hene. Bendava herî sereke û herî naskirî jî ku kehrebê digihîne herêmên Rojavayê Kurdistanê bendava Fûratê ye. Bendava Fûratê li ser çemê Fûratê hatiye Avakirin li ku derê ye? Li nêzîkî Tabqa û Reqa ye. Li wê bendavê çend turbîn hene? Heşt turbîn hene. Yanî heşt turbînên berhemanîna kehrebê hene. Lê DAIŞ'ê ji di sala 2017 de ew turbînên berhemanîna kehrebê xerab kiribûn, têk dabûn. Piştre rêveberiya xwe ser çar turbîn çêkirin. Niha ew çar turbîn tenê kar dikin. Ji heşt turbînan çar kar dikin ji ber ku DAIŞ'ê yên din xerab kiribûn. Her turbînek dikare çend megawatt kehrebe berhem bîne. Her turbîneke li ser bendava Çemê Furat dikare 110 megawatt kehrebe berhem bîne. Lê ji ber kêmbûna avê, Tirkiye hûn dizanin ava Çemê Furat kêm berdide yan jî dest datîne ser. Bi başî weke ku tê xwestin bernade, her turbînek çiqas kehrebe, megawatt kehrebe berhem tîne, her turbînek di navbera 45 heta 50 megawatt kehrebe berhem tîne. Ev bendava Furat bû li ser çemê Furat hatiye avakirin nêzîkî Tebqa û Reqayê. Bendaveke din jî heye ew jî bendava Tişrîn e. Bendava Tişrîn Mezintirîn duyemîn bendav e li Sûrê. Ew bendav li ku derê hatiye avakirin? Bendav li bakurê bajarê Munbicê hatiye avakirin. Li wê bendavê çend turbîn hene? Şeş turbîn hene. Li gorî Rêveberiya Xweser niha ji ber kêmbûna avê tenê çend turbîn kar dikin? Tenê du turbîn kar dikin. Yek ji rêveberên bendava Tişrîn kî ye? Hemûd Hemadî ne. Berî çend rojan gotibû ji ber ku Tirkiye avê bernade, asta ava gola bendava Tişrîn jî çiqasî kêm bûye, 85% daketiye, ji ber wê yekê jî tenê du turbînên li ser çemê yan jî li ser bendava Tişrîn kar dikin. Bendava Tişrîn berê 105 megawatt kehrebe berhem dianî, lê niha ji ber ku tenê du turbîn kar dikin, gelek nemaye ew jî ji kar bikevin, ew du turbînên ku kar dikin, ew êdî kehrebeke kêm digihîne ku derê? Digihîne bajarê Minbic û bajarê Kobanê.